Partiya Demokratîka Gelan HDP bi bejdarbûna 10,000 kesî li İstanbulê mîtîngek li dar xist. HDP bi daxwaza rakirina tecrîta li ser rêberê Partiya Karkerên Kurdistan Abdullah Öcalan yê girtî û ji bo piştgiriya girevên birçîbûnê bi şiyara ket, aştî û azadî mîtîngek hat li darxistin. Nêzîkî 205 girtî li girtîgehên Tirkiye hem ji bo piştgiriya parlamentera HDP Leyla Güven hem bi xwestina ku Öcalan li gel malbat û parêzerê xwe hevdîtinan bike dest bi gireva birçîbûnê kirîne. Hevserokê giştî HDP Sezai Temelî ji di nav de hin parlamenterê HDP û gelek nûnerên saziyan jî tevlî mîtîngê bûn. Temelî di mîtîngê de diyar kir ku birakirina tecrîtê wê aşitî û edalet were û wiha anî ziman. Leyla Güven 88 rojin li ber xwe dide. Em li vir soz didin Leyla Güven em ê vê tecrîdê bişkînin. Li girtîgehan 5 rojin girtiyên zîndanan vê têkoşînê dimeşînin. Em silavan ji bo wan dişînin. Her wiha Temelî bank li rayedarên Tirkiyê kir û got ya tê xwestin maf û hiqûq e. Pêwîst e tecrît were rakirin. Dîsa Temelî xwest ku divê hevdîtina malbat û parêzeran werin kirin. Parlamentera HDP Agiriyê Dilan Direye Taşdemîr dibêje tecrîta li girtîgeha İmralı ya Öcalan tê de girtiye diş hiqûqî ye. İktidara AKP, MHP suçdarek ve tecrîde berdewam dike. Leyla Güven o hevalê wê dibêjin hûn dewleteke ciddî bin, hûnê hiqûqa xwe nas bikin. Ku hûn dewleteke ciddî nebin, hûn hiqûqa xwe naz nakin. Lê em îro dibînin ku ev iktidar hiqûqa xwe bin pê dike. Tenê ev sistem li İmraîrê ketiye meriyetî. Tu zindanê da tecrîda ku îro İmraîrê berdewam dike tune. Derê hiqûqiye Hêjayî birxistinê ku piştî mîtîng dawî bû û girse belav dibû, polîsan 14 kes binçav kirin. Membotanî, Dengê Amerîka, İstanbul.